Ez pirê cara derketime dervî Rojavayê Kurdistanê û dervî Sûriyê jî. Tê bîra min cara yekem ku ez ji dervî Rojavayê Kurdistanê derketim, em çûn Çiyayê Kurdistanê. Di sala 2005 konferansek jin li wir hebû, em jî wek nûnertiya jin li Rojavayê Kurdistanê em tevlî bûn. Em çar jin ji Rojava çûn. Ji bo wê jî carekê ku ez li dervî sînorê Sûriyê derdikevim ev bû. Rastî di wê demê de ew hestek cuda dihat me. Cara yekê ye ew qey sal em nava vê tevgerê de ne, em zarokê vê şoreşê ne. Lê cara yekê bû ku ez çiyayê Kurdistanê dibînim yanî Qendîl, Çiyayê Spî, Xinêre. Li wan çiyaya em geriyan rastî hestik cuday. Yanî her gavik bi hostik ji wan çiyaya bi wateyê ji bo me. Her darik, her gulek yanî te zanîbû li ber her darekî gerîlayek li wir bû. Te zanîbû her gava tu dimeşe gerîlayekî li vir li ber xwe daye, birîndar bûyî yan şehîd ketî. Ji bo wê jî ji bo me rastî jî wek cara yekê bû 2005. Ez piştre jî du car dîsa ez çûm Çiyayê Kurdistanê 2013 jî 2014 jî rastî ji bo me hêzik bû. Piştre jî ez dikarim bêjim di nava gelek xebatê me de derketina me Bakurê Kurdistanê jî çêbû. 2012, 2013, 2014 dîsa ez derbasî Bakurê Kurdistanê bûm. 2012 tê bîra min em çûn Bakurê Kurdistanê û jê jî çûn Îstanbulê. Wê çaxê xelata Feqî Huseyn dan saziya zimanê Kurdî. Ez û hevalekî xwe me karîbû nûnertiya Rojava bikin, nûnertiya saziya zimanê Kurdî bikin. Em çû me ew xelat wergirt. Di heman salê de em Kongra Ziman a Kurdistanî li Amedê çêbû. Her çar perçeyê Kurdistanê, zimanzan, wêjevan hemû di nava wê kongreyê de hazir bûn. Me jî karîbû li wir nûnertiya Rojavayê Kurdistanê bikim. Him wek jin, him wekû mamoste xebatê perwerdê de me karîbû li wir nîşan bidin. Her wiha li dervî welat jî li dervî wê jî me karîbû nûnertiyê bike. Em derketin civînek bi taybet ji bo perwerde di dema şera de ew 2015 bû li Swîsreyê li Cinêvê me karîbû nûnertiya welatê xwe bikin li wir. Çi qeys astengî derdikevin li pêşiya perwerdê lê di welatekî ku şer lê çêdibe hemû difikirîn hûn çawa di welatekî ku şer lê çêdibe Hûn perwerde lê didin, hûn dibistana vedikin ji bo wê jî pir bal kişand û ez dixwazim bêjim ez bi cil û bergê xwe yê kurdî tevlî wê civîna Swîsreyê ya Cinêvê bûm. Pir bala wan dikişand hûn heya ana ew qeysî zor û zehmet hûn bi cil û bergê xwe, zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe ve girêdayî ne. Her me karîbû û me xwest jî ku em rastî nûnertiyekî rast Ji bo gelê Kurd, ji bo jina Kurd li tevayî van welata bikin, li tevayî cîhanê bikin, li tevayî cihê ku em lê bûn mêvan me karîbû em vê nûnertiyê bikin û dengê gelê xwe, dengê jinan bigihînin her qadê.